Em bi beyanatên Hüdaparê berdewam bikin. Sekreterê Giştî Hüdaparê Şexzade Demîr tesîra girtina temamî û pakêtên piştgiriyê yên li ser îqtisad û aboriyê nirxand, Demîr wiha îfade kir. Li gor rapora IMF'yê herî kêm Tirkiye alîkariyê ji xelkê xwe re dike. Girtina temamî wê mexdûriyetên gelekî mezin derbixîne holê. Sekreterê Giştî Hüdaparê û berdevkê Partiyê Şehzade Demîr rewşa îqtisad û aboriyê û pakêtên piştgiriyê nirxand. Demîr di beyana xwe de balkişan ser rapora fona pereyê a navneteweyî û got Tirkiye di nav welatên ku herî kêm alîkariyê li xelkê xwe dike de yê. Demîr wiha îfade kir. Li gor rapora fona pereyên a navneteweyî, Tirkiye ji sedî 1.5 alîkariyê li xelkê xwe dike. Ev jî di nav welatên ku herî kêm alîkariyê li xelkê xwe de dikiye. Destek û piştgiriyên mühim ji şîrketan re têdayîn. Gelek kargeh û cihên kar îflas kirine. Hinek cî jî li benda îflas bûnê. Esnaf dibin deynan denê. Êdî nikarin pişta xwe rast bikin. Gelek kes bêkarin. Lê dewlete wek sembolîk û tiştekî bê qîmet alîkariyê dike. Divê çareseriyên mayende bêdîtin. Demîr di beyana xwe de balkişan ser mağduriyetên esnafan û got. Fîrma û sektorên mezin tên parastin lê esnafên biçû jî paş çap tên kirin, nayê dîtin. Demîr got bila dawî li van bêedaletiyan bêdayîn. Helbet domandina şîrketan mühîm e. Lê dewlet tenê di dora fîrma û sektorên mezin de diçû tê. Bi vî awayê gelek esnaf ciyên xwe digirin. Bêkarî zêde dibe. Divê hikûmet esnafên biçûk jî têxîne rojeva xwe ji bo wan jî pakêtên destek û piştgiriyê amade bike. Divê pêvajoya şewbê de zengîn zêdetir zengîn bû, feqîr jî zêdetir feqîr bû. Divê herkes xwe bidin ber vê barê. Demîr girtina bi temamî jî nirxan û balkişan ser mağduriyetan. Hevder rojan wê temamî girtîbe. Hinek destek û piştgirî ji hinek fîrmayan re têdayîn. Lê sektor û fîrmayên biçûk jî bi piranî mağdur dibin. Her şuraz dayına pereyên xebata kin heta siyê Haziranê hatî dirêj kirin jî bi milyonan karker û xebatkar bi îzna bê pere re rû rûmanin. Di vê merhaleyê de 85 lîre alîkarî têdayîn. Ev pere gelekî dibin sînorê birçîbûnê de ye. Ji ber vê yekê we ji xebatkaran re ne bi derman. Demîr di berdewamiya beyana xwe de îfade kir. Ev mağduriyetan wê milyonan kesan tesîdar bike û wiha li beyana xwe zêde kir. Divê pêvajoyê de esnaf jî wê gelek zahmetyan bikişîne. Ji bo êdiyê gelek mal anînin dikanên xwe ku bifroşin. Lê ji ber girtina temamî de di destê wan de man ev malên ku anînin. Wê ev mağduriyeta bi tevî malbatê wan bi milyonan kesan tesîr bike. Bayram alışverişi hazırlığı kapsamında Demîr her wiha îfade kir muamele li sektorên turizmê û esnafên din dike cuda cudayê. Ji ber vê yekê desteka ku ji esnafan re têdayîn gelek hindike. Demîr wiha dawî li beyana xwanî. Ji vê şewbê sektorên turizmê û hinek sektorên din muaf tên girtin. Ev jî dibe sebeba bêedaletiyê, dibe sebeba nehertikiyê. Dibe di van sektoran de girtina temamî dewr û daîm be. Da ku mağduriyet zêde pêk mê. Serzenişlere yol açmaktadır.